دم باشو بنرمه هجا اونچا وانه اون باشن ایرو وانه که نو ان پیشبری وانه یا ما ایرو هنکی رنگ برنگه تیدا امه دم سال ناوین مهان ناوین روجان او دانن خارنه او دانن روجه ناس بکن هیوی دکم حیات داویه هم بمرابن و اگر جاره کمینه هول ما تماشا دکن هم ببن شوپینرین کنالا ما کام به هفرا دست وانه بکن دمسال وەکە کوام دزانن لە بۆمە 4 دەمساڵێن ساڵێ هەنە ئەف di Kurdî da navên wan çi ne em ê niha zanibin cwera xuya bikin. Demsala yekemîn bihar tabî di vê demsalê da hewa êdî hêdî germ dibe û gul û çîçek vedibin. Havîn demsala duyemîn e êdî têda heva zêde germ dibe û êdî têda fêkî çêdibin. Payîz ev demsala sêyemîn e di vê demsalê da êdî hemî dar berên xwe datînin û hin dar pelên xwe diweşînin. Zivistan ev demsala çarem e têda êdî berf û baran dibare. Mehên salê wek me xuya kir di salê da 4 demsal hene her demsalkê de jî 3 meh hene. Demsala yekem bihar têda ev meh hene meha yekê adar avrêl ya sê gulan. Demsala havîn têda ev meh hene pûşper tîr meh gela wêj. Demsala payîzê de ev 3 meh hene rezber kewçêr sermewaz. Demsala zivistanê têda ev meh hene berfanbar rêbendan reşemî meha herî dawî ye. Rojên hefteyê di her mehekê de 4 hefte hene û di her hefteyekê de jî 7 roj hene. Kam binêrin roj di zimanê Kurdî da navê wan çi ne? Roja destpêkê şemî, yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pênçşem û roja herî dawî în. Danên rojê kam binêrin navê danên rojê di zimanê Kurdî da çi ne? Danê herî destpêkê berbank, piştre beyanî, piştre sibe, nîvro, berêvar, êvar, şev û herî dawî nîvşev. Navên danên xwarinê li bama Kurdan jî 5 danên xwarinê hene. Ya destpêkê xwarinî, taştê, firavîn, şîv, paşîv. Belê şopnêrmê hêja vê awayî em digihêjin dawiya waneya xwe. Waneya me îro hinekî curbecur bû. Heya waneyekê din bibînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.